Mîlîsên PYD di şewitandina baregehên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û ofîsên partiyên bi ser ve berdewam e. Şeva borî mîlîsên PYD ofîsa Partiya Yekîtiya Demokratî Kurdistan şewitand. PYD helmeta şewitandina baregehên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û ofîsên partiyên bi ser ve li rêkefta 18 çarê 2022 an dest pê kiriye ku bi tenê di heyama 5 rojan de heft baregehên ENKS û partiyên bi ser ve hatine şewitandin. Li rêkefta 18 çarê 2022 an Milîsên PYD êrîşî Ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li bajarê Dirbêsiyê Rojavayê Kurdistanê kirin û bi bombên Molotov kelûpelên di nava ofîsê de şewitandin. Her wiha li rêkefta 18 çarê 2022 an Milîsên PYD êrîşî baregehê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li bajarê Dêrikê Rojavayê Kurdistanê kirin û bi bombên Molotov baregeh şewitandin. Li rêkefta 19 çarê 2022 an demjimêr 8 û 20 xulek bêtir ji 10 milîsên PYD êrîşî Ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li bajarê Hesekê kirin û dema ku milîsên PYD êrîş kirin mêvan li nava ofîsê hebûn û gefa kuştinê lê mêvanan xwarin û ew bi zorê derxistine ji derve. Piştre ofîs bi bombên Molotov şewitandin. Her wiha li rêkefta 19 çarê 2022 an beriya nîvê şevê milîsên PYD bo duwem car êrîşî Ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li bajarê Dirbêsiyê Rojavayê Kurdistanê kirin û careke din bi bombên Molotov armanc kirin. Li rêkefta 20 çarê 2022 an demjimêr 9 û 15 xulek Milîsên PYD baregehê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê şewitandin. Her wiha li rêkefta 20 çarê 2022 an demjimêr 9 û 3 xulek Milîsên PYD Ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê şewitandin û di encamê de jî ziyan bi dukanên nêzîkî ofîsê gihişt. Her wiha li rêkefta 20 çarê 2022 an demjimêr 9 û 5 xulek Milîsên PYD Ofîsa Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye li bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê şewitandin. Li rêkefta 21 çarê 2022 an piştî derengiya şevê milîsên PYD baregehê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li bajarokê Til Temrê yê ser bi bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê ve şewitandin. Her wiha li rêkefta 21 çarê 2022 an çekdarên Tevgera Ciwanên Şoreşger ya Faşîst ya ser bi PKK ve Ofîsa Partiya Gel ya Kurdistan Sûriye li bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê armanc kirin. û li rêkefta 22 çarê 2022 an Milîsên PYD Ofîsa Partiya Yekîtiya Demokratî Kurdistanê şewitandin û bi bombên Molotov tevaya kelûpelan hate têkbirin û şewitandin.